Silav roj baş hevano ez ji xerîbiyê hatim ji sêhetê vegeriyam. Hêdî ji grupê ve em ê bikaribin du roja rojê du cara yan jî sê cara em ê weşanê zindî bi hev re çê bikin. Mala we ava ji ber eleqeya we ji bo kanala me her hebin. Çend nûçeyê ku me amedekirina dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Hevala me rojnameger Stêrkulo daxife. Di dawiya vê bernameyê de ez ê hevpeyvîna ku pê re hatiye kirin di ajansa Anefê de ez ê bi we re parve bikim. Analizekî têr û tijiye xurt te bixwast haya we jî jê çê bibe. û yek ji rojnamevanên ku heqeten ez diecibînim û bala min li ser şîrovê wê ne Stêrkulo ye. Pir yani ciyê xwe dibîne şîroveyên wê. Em hema dest pê dikin hevan da. Doh hin tişt derkete di medya civakî de li Şamê suîqast hatiye kirin li hember Ehmed Elşara Colanî yan jî şêwirmendên wî tiştekî wisa çêbiye çê nebiye em nizanin ji ber ku nûşe heta neyê pêşrastkirin heta daxuyaniyekî fermî ji aliyê wan ve neyê dayîn em nikarin tiştekî wisa bibêjin ji ber ku em nizanin. Ehmed Colanî û mirovên xwe dema ku di civînekê de bûne gule li wan hatiye reşandin. Ji qas rast em nizanin. Ji ber vê yekê em nikarin nûçe pêşkêş bikin di derbarê vê meselê de. Em viya datînin alî ki em dixwazin tiştên rast, tiştên sedî sed çêbûne em bila heya we jê çêbe. Ya ku em dizanin ew e peymanek ku li ser lehevhatin çêbûye di navbera hêzên koalîsyonê hem dewletên Ewropayê û hem jî Amerîka bi qesedê re dane stendine. Qesede îmzê kiriye. Anha edî top li saha Şamê ye. Şam ew ê vê peymanê îmze bike yan na? Ev peyman li gor menfaetê Kurdan e. Li gorî berjewendiyên Rojavayê Kurdistanê ye. Tê de pergaleke nenavendîbûnê heye. Tiştek ku Kurd dixwazin. Tê de tiştek wisa heye ku Kurd karibin, milletên din karibin, ol û baweriyên din karibin xwe bi xwe reve bibin. Ev tê de heye. Êdî Sûriye vê yekî îmze dike nake maye ser wan. Ka ez li we binêrim ez hinekî dibînim ku di vê derê de di navbera dîmenê min û dengê me de kêmasiya senkromê heye. Yani dîmenê min û dengê min di aynî demê de nayên. Tiştek wisa heye hevan na. Ama nexeme eger hûn bêjin temam e temam e. Ez hema pêşkêş dikim. Silav û rez ji we re jî hevan na. Ez hena peyama we dinêrim. Süper mala we ava. Wekî din di derbarê vê pêvajoya li Bakurê Kurdistanê de aliyên dewleta Tirkiye ew ê hewl bidin Tirkiyeya bê teror bidomînin lê milletê Kurd nerazî ne. Milletê Kurd dixwaze navê pêvajoya rast lêwerekirin. Bi vî şiklî nabe heqê Kurdan, mafê Kurda ên netewî, Kurd karibin xwe bi xwe reve bibin. Di vê yekê de em ê îsrar bikin heta dawî. Alîkarê Serokê Giştî yê MHP Semîh Yalçin dibêje ew ê di sala 2026 de jî xebatên xwe yên ji bo vê pêvajoyê bidomînin. Pêvajoya ku ew dibêjin Tirkiyeya bêteror. Divê em ê di çarçoveya seferberiyeke netewî de vê xebata xwe bimeşînin. Qesedê bîlançoya xebatên xwe, operasyonên xwe ên ku di sala 2025 de kirine belav kiriye. Mesele ji ew ê hatiye. Navenda ragihandina Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê bîlançoya şerê li dijî Daişiyê sala 2025 neşkirê kir. Qesedê ragihand ku di nava salekî de şaneyên Daişê di sûd 20 caran êriş kiriye. Di operasyonên bersivdayînê de 140 endamên vê rêxistinê hatine kuştin. Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê bîlançoya operasyonên ewlehî û leşkerî yên sala 2025 ên li dijî şaneyên veşartiyên Daişê jaraya giştî re eşkere kirin. Di daxuyanê de hate diyarkirin hêzê wan di çarçoveya bersivdayîna parastina aramî û ewlehiya herêmê de stratejiyeke parastinê ya berfireh meşandiye da ku rê li ber vegera Daişê bigire çavkaniyê wê ziwa bike. Qesedê diyar kir ku sala 2025 de hêzên wan bi hevkariya yekîneyên parastina jinê yê jî bi sedan operasyonên taybet serdagirtin şopandina şaneyan pêkanîne. Li gorî wê daxuyanî de encama van xebatan de torên lojîstîk hatine têkbirin
ستارگیهن ریخستنê hatine rûxandin wan destanîne ser gelek çek û cebilxane û her wiha teqemeniyan beriya ku li dijî sivîl û saziyên fermî bêne bikaranîn. Bilançoya şerê li dijî Daişê a sala 2025 bi vî şeklî ye. Hejmara operasyonên Qesedê 363 ne. Baş e. Sisê jê operasyonên paxişkirinê yên berfirehn. Bi serdagirtina stargehan 328 caran, pevçûnên rûbirû 32 caran, endamê Daişî yên hatine girtin 340 kesin. Endamên Daişî yên hatine kuştin 13 kesin. Sisê ji wan asteyekê payebilind in. Teqemeniyên hatine pûçkirin 79 hen. Hejmara endamên Daişî hejmara êrişên Daişê 220 erê 220 caran. Li gorî daneyan ji sedî heftê êrişên Daişî li deverên gundewar ji sedî 20 li bajar û bajarokan ji sedî deh jî li ser rêyên sereke pêk hatine. Hevkariya bi koalîsyonê re çêwa rêveçûye, Qesedê te qes kir ku tevê paşveçûna şiyanên yani quweta rêxistinê Daîş hê jî gefeke li ser ewlehiya me. Hewl dide ji valahî ewlehiyê Sûdê werbigire. Di daxuyaniyê de spasiya piştgiriya hevpeymaniya navnetewî hêzên koalîsyonê hatiye kirin. Hêzên me piştgiriya berdewam bi bandor ya hêzên hevpeymaniya navnetewî bilind di nirxêne çi di asta hevahengiya operasyonan de çi jî di asta teknîkî istixbaratî de dibe em spasiya xwe pêşkêş dikin. Ev hevkarî di xurtkirina hewlên hevbeşiyên li dijî terorê de faktorekê giring e. Qesedê her wiha destnîşan kir ku ji bo rê li bergirtina vegera Daişê divê sedemên bingehîn ên weke tevliheviya ewlehiyê ya li deverên din ên Sûriyê jî bêne çareserkirin. Hevanno, ev meselekî em datînin aliyekî em derbasî meselekî din dibin, ev bilançoya sala 2025 e. Di vê naberê de ez ê hewl bidim vê êvarê ji were bernameyekî pêşkêş bikim ji bo serê salê, ser sala we pîroz be, salekê nû de Kurdistanekî azad û serbixwe hebe, em hêviyê xwe bînin ziman. Ji niha ve ser salê li we pîroz dikim, bibarek be, hêvî dikim li gorî dilê we be. Ev jî nûçeyek balkêş e. Şandeyeke Kurdên Êzidî ji Almanya diçin Enqerê. Serdana Tayyip Erdoğan. Şande wê daxwazên civaka Êzidî pêşkêşî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan dike. Şandeya ji neh kesan pêkitê li ser navê navenda çand û mafê Êzidiyan wê here Enqerê di navbera 15-24 de yani sala 2026 yani navbera 15-20 rojên din ew biçe Tirkiye ji endamên Şandê Nedim Erkiş hevpeyvînekê daye Rûdawê min jî ji wê derê girtiye ka çi dibêje di çarçoveya plana aştiyê de wekî pêkhatiyeke rasiyan a Tirkiye em vê serdanê dikin. Erkiş her wiha diyar kir ku ew ê li gel Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan, Wezîrê Karê Derve, Wezîrê Karê Navxweyî, Wezîrê Çandê û Serokê Diyanetê hevdîtinan pêk bînin. Şandeya Kurdên Êzidî dosyayekî amade kiriye ku tê de daxwazên bingehîn yê civaka xwe pêşkêşî rayedarên Tirkiye bikin. Daxwazên wan çi ne? Ev in. Ola Êzidî di destûra bingehîn ya Tirkiye û di yasayên Tirkiyeyê bi fermî were naskirin. Hemû zevî û xaniyên Êzidiyan yên ku dest hatiye ser wan, hatine destê serkirin, li wan were vegerandin. Sisê, mafê perwerdeya olî bi zimanê dayîkê were dabîn kirin. Yani mafê perwerdeya Kurdî. Zimanê Êzidiyan Kurdî ye. Hatta kurmancî ye. Ez nizanim di milkî de yan jî Kirtikî de Êzidî hene tune. Êzidiyên ku Kirtikî daxivin hene. Heqeten merex kirin ha. Êzidiyên ku ji bilî kurmancî zaravayên din ên Kurdî biaxivin hene gelo. Ez nizanim. Min nebîstiye, min nedîtiye. Ez tenê dizanim di Şengalê li başûrê Kurdistanê derdora duhokê li wan deran hene, tenê kurmancin. Li Bakurê Kurdistanê li Ermenistanê hene kurmancin. Her Êzidiyê ku min nas kirine kurmancin.
tiştê ku se heye li cem we. Mesela Alewî ne wisa ne? Alewî hene kurmancin, Alewî hene demilkî yani kirtikî daxivin, Alewiyên soran hene tune ez wî jî nizanim. Pir tişt hene em nizanin hevan me. Hûn jî nanivîsînin, hûn jî me agahdar nakin. Ez ma ez tena serê xwe çima her tiştî bizanibim? Çima ez tenê ji we re dibêjim? Hûn jî ji me re bêjin. Ma heqê min jî heye ji we fêr bibim. We got erê. Eger we gotibe erê em bidomînin. Tamam. Em hema didomînin. Daxwazên êzidiyan ez dubarê dikim. Ola êzidî di destûra bingehîn ya Tirkiye û yasayên Tirkiyeyê bawekê fermî were naskirin. Di du, hêvî hemû zevî û xaniyên êzidiyan yên ku dest li ser wan hatiye danîn li xwediyê wan were vegerandin. Sê, mafê perwerdeyiya olî bi zimanê dayîkê yani bi Kurdî were dabîn kirin. Astengên li pêşiya vegera êzidiyan werin rakirin, ewlehiya wan were parastin. Ev in. Nedîm Erkîş wekî din balkişandiye ser guherîna demografîk rewşa pêkhatiyên Kurdên êzidiyên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Dibêje, di navbera salên 1980-1990 de zêdeyî 100,000 êzidî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hebûn. Lê ji ber ferman, koçberiyê nihatine derdora 1000 kes mane. Kurdên êzidî bi giranî li bajarên wekî Wêran şer navçeya Rihayê, Niseybînê navçeya Merdînê, Şirnex, Qubîn ev jî navçeyên Êlihê ê Batmanê ne, wekî din li Amed û navçeyên wê Bismilê hebûn. Êzidî hewl didin vegerin ser cîwarên xwe lê bi astengîn mezin re rûbirû dimînin. Gelek zeviyê wan hatine dagirkirin, ciyê wan yên pîroz, olî, bêxwedî mane. Ev serdana şandeyê wekî hêviyekî tê dîtin ku pirsgirêkên Kurdên êzidî ên penaber ên li Ewropayê bi taybetî werin çareser kirin, rêlber vegera wan a bi rûmet were vêkirin. Yên ku dest danîne ser mêrg û zevî û erd û ersê êzidiyan gelo Kurdên Sünnî ên herêmê ne yan hêzên dewletê ne, ev jî problem e. Yan jî cerdevanin qurucî ne. Vê derê de tişta ku Kurdên êzidî dixwazin ewlehî ye. Yani bikaribin dibin ewlekariyê de biçin xwedî li mal û milkê xwe derbikevin, gelekî girîng e. Milletê me jî divê xwedî li wan derkeve wextê ku hatin. Amerîkayê hevanno ev meselekî girîng e, me pir dixwast rojekî mamosteyekî, zaneyekî êzidî bikaribe tevlî bername me bibe, bahsa van meseleyan bike. Yani êzidiyên Bakurê Kurdistanê ji kengê ve mal û milkê wan hatine desteserkirin. Gelo milletê me ê herêmê ye yan dewletê û rewşa sosyolojîk ya êzidiyan, guherîna demografîk ya gundên êzidiyan, yani êzidî têne derxistin, gundê wan dimîne ji Sünniyan re, ji Musulmanên Kurd re. Yan jî milletê din tînin bicihî dikin. Van meseleyana ez amade me biaxivim, di vê kanalê de meselê vekim. Îjar mamosteyekî me êzidî hebe, ne şert êzidî be, yani yekê ku herêmê baş nas dike van rewşa, garibe ji me re îzah bike, min ji kerema xwe re li ser Twitterê, Messenger, Instagram hesabê bedran dere lêxin, ji me re pêyan bişînin, ez bersiv didim we kerem kin werin em van meseleya nava xwe de nîqaş bikin. Pir baş dibe. Ji nişka ve Amerîkayê şiyarî daye hemalatiyê xwe yên li Tirkiye. Dibêje li Tirkiye erdheş çê bibe bi vî şeklî tev bigerin. Erdheş çawa çê dibe? Kengê çê dibe? Vê zivistanê ma wexta erdheş yê. Ma erdheş çima havînê nehat, çima zivistanê tê? Balyozxaneya Amerîkayê ya li Enqereyê welatiyên xwe yên li Tirkiye şiyar kirin ku li vî welatî li hember erdhejê amade bin. Balyozxaneya Amerîkayê ya li Enqereyê ji bo welatiyên xwe yên li Tirkiye dijîn yan jî wekî geştiyar tûrîst li vî welatî ne daxuyên yekî ewlehiyê ya sekûrîtê belav kiriye.
Balyozxaneyê Amerîkayê şiyariya erdhecên mümkün ên gengaz welatiyên xwe yên li Tirkiye yan jî welatiyên xwe yên ku wekî geştiyar serdana vî welatî dikin şiyar kirin binêrin çi dibêje. Tedbîrên xweparastinê di dema erdhecê de. Pêngavên ku piştî wê werin avêtin. Erdhej xilas bû, êdî merov çawa hereket bike. Tişta ku destpêkê hûn dikin divê hûn ji asansoran dûr kevin. Di daxuyaniya balyozxanê de hate destnîşankirin ku eger di dema erdhejê de welatî di hundirê avahiyan de bin, heta ku piştrast nebin ku derve bi ewleye divê li hundir bimînin, ji asansoran jî muheqeq dûr kevin. Di vê çarçovê de balyozxanê şîret li welatiyên xwe kir ku rêbaza navdewletî ya parastinê bikarbînin. Ev rêbaz jî weke rûniştina ser çokan, parastina serî, stûyê xwe bi destan, yani stûyê xwe bi desta digirî, girtina maseyekî saxlem filan bêvan. Ji xwe ew rêbaza navdewletî ya parastinê ew e yani. Rêbaza navdewletî ya parastinê çi ye? Merî wextê erdhej çêbû, tu li ser çokê xwe rûdinê. Pêşî serê xwe û stûyê xwe diparêzî, tişt adilên herî hasas bi destê xwe û bi maseyekî salem digirî û dikevî binê maseyan jî. Eger tiştekî bikeve ser masê, edî tu bextê xwe. Herî wele zehmet e em neyşî henekanê jî. Her wiha hate xwestin ku welatî di dema erdhejê de tevgereke zêde nekin, yani neçin û neyên. Eger bêhna gazê hîs bikin, hema acîlen ji wî ciyê dûr bikevin. Dibe ku teqîn çê bibe, ji ber ku gaz heye. Wekî din, balyozxaneyê di şiyariya xwe de welatiyên li derve û şofêr jî ji bîr nekirine, dibêje kesên di dema erdhejê de li derve bin, yekser berê xwe bidin qadên vekirî. Xwe ji avahiyan, dar, stûnên ronahiyê yani ew stûnên lambeyan, xetên elektrîkê dûr bigirin. Elektrîk dikare we bigire. Ji bo kesên ku di nava wesayîtan de ne, divê wesayîtên xwe li ciyê bi ewle bidin sekinandin û ji pireyan dûr bikevin. Piştî erdhejê jî dibe ku rê werin girtin, çûyîna balafirgehan dibe ku zehmet bibe, balyozxaneyê destnîşan kir, divê welatî ji bo çend rojan di stargehekî de amade bin. Ji bo mesrefên ku merov li ber çavan nagire, sîkortê xwe ê geştê çê bikin, filan bêvan. Ezarê xelkê hevû dû temî dikin. Ewel wisa ye. Dewletên xelkê mesela em Kurd biçin welatekî din erdhej çêbe ka dewleta me kî ji me re mesaja bişîne û kî me şiyar bike. Ez dixwazim Hemwelatiyê Kurdistanê bim, Kurdistan min şiyar bike. Eger me navêjin hepsê tabî. Di van rojên dawiyê de hevan nû pisporên erdhejê li Tirkiye şiyariya erdhejên mezin didin. Baş e, divê em ji bîr nekin hevan me. Ji kerema xwe re vê mesela erdhejê em ciddî bigirin. Niha rewşa dawî hevan nû min ji we re gotiye Mûro ji we re got. Tiştên pir xweş çê dibin di derbarê tekîliya Rojava û Şamê de. Ana ez bu ara tiştekî pavê dikim, rewşa dawî ya tekîliyên Rojava û Şamê. Rola jinê. Rola jinê jî wisa bikim. Tamam. Jinê jeyê mezin binivîsînim. J bila mezin be. Ez zanim Kurdî de şaşê mezin binivîsînim ama bila mezin be tişta. Hevalekî me hebû wextê behsa Tirkiye dikir. Tirkiye normal navek taybet e divê mezin were nivîsandin. Hevalê me tim biçûk dinivîsand. Tirkiye. Çima biçûk dinivîsîn welatê xelkê ya? Na divê bila biçûk be. Ser rojname ya. Rewşa dawî ya tekîliyên Rojava û Şamê rola jinê. Sterk guro şîrovê dike. Ez vê jî ji we re bêjim. Tamam. Xilas. Baş e. Hevalên ku nebûne abone ji kerema xwe re bibin abone.
Rica min ji we ve ricayekî ne mezin wekî din jî endametî jî heye, yani katıl butonu giring e. Ez hema via vê piçûk bikim. Rastnivîsa Kurdî jî nehêsane ha. Nehêsane. Tamam. Hevanno. Em wisa dikin ez xatir ji we dixwazim ji kerema xwe re vê hevpeyvînê godar bikin. Gelekî giring e. Êvarê ji we re bername çê dikim. Baş e? Binêrin ez hema via vê kim. دەرباسی داویا ساڵا 2025 دەستپێکی 2026 چەند ڕۆژمانە یعنی ji bo Sûriye piştî ku heteşê di heqetê de şerek nekir yani berî bû ku ketina rejîma Baas û hatina Colanî Şamê di çerçevehanek itîfaqa de hate kirin بخۆ jî gotin dema ku derbasî hema û Hemus bûn wê demê him hêzê Rûs him hêzê gotindirê wê herêmê de beramberî şer nehatin û bi vî şiklî Colanî 29 çile xwe wek serokê Şamê îlan kir xwe wek serokê Sûriyê îlan kir û dawiya Baas anî îro jî em dawiya salekî dine ji bo Sûriye ev hatina heteşe di Şamê de xwespart gelek dengeyên siyasî polîtîk tindirê herêmê de yek ji serî de Sûriye wek sîstem wek pergal dibin sîwaran Baasê de tek bû tek alî bû merkezî bû yani navendî bû her çi qesî li gorî destûr û yasayê xwe nebû wî şiklî dat nîşandan berreman hebû meclisa gel hebû feqet nav de jî tek partî bû yani Hizba Baas tek partî bû feqet bi hatina heteşê re heteşê ne wek sîstema dewlet wek sîstema grûbeke ku ji xwe di cîhanê de jî Heyet Tehrîr Şam bi rêveberiya Colanî yani Ebu Muhammed Colanî و di lîsta teroriya cîhanî de bû. Çima hat bi çi rengê hat ev meseleke ku tenê bi nava Sûriye ve girêdayî nîne. Di şerê hegemona hindirê herêmê me de ve girêdayî ye. Sûriye ber bi pêvajoyeke qrîtîk û daha kûrtir çû. Yani şê sûdû salê de di hukmê Baasê de wiqas şerê mezhebî şerê tayfî wiqa nel pêş bû. Feqet bi hatina Colanî re Şamê re gelek tişt derketin ortê. Yek ji wan çawa ku gelek welatê herêmê mîna Libnan taybet mîna Iraq û hetan hat bin şerê mezhebî de wer bareke giran jiyan dikin Şam jî veguherî ciheke bi vî şiklî. Ji ber grûbên heteşê yego xwespartin asas fikrî dînîçî şeriat xwestin vêna birêvebin bin navê şeriatê de bêguman. Berê Sûriye jî xwespart qanûnê wê yasayê wê xwe dispartin şeriatê. Feqet hêşmendiya guheyî hêşmendiyeke net yani ne tenê mezhebçî ye ne tenê taifî ye hem navendî ye hem jî sîstemeke xwe nas pêrê yasayê heta ku em bêjin wek sîstema wek pergela dewlet xwe nas pêre bîne. Loma destpêkê çi kire dest bi qetleamê mezin hat kirin. Ew qetleamê mezin di serî de revandina jina kuştina jina ya zaroka û ev yani bi kuştina Alewiya Dürziya li hindirê Hims Hema Latiqiyê heta ev êrîş di serî de jin û zarok asas hedef hatin girtin. Yani hetan ha jî tê gotin bi dihêjinên Elewî akûbeta wan nediyar e. Yani li koydekê ne çawan e belkî gelek dezgehên ragihandinê gelek dezgehê mafê mirova got xwestin hetan ha statîkê wan nas bikin hejmarê wan nas bikin ji bo ku garibin bigênî feqet hetan ha tişteke zelal nîne. Yani di hindirê Sûriye'de
سوریه وک سه تابلو درکف پیشیا مرو دما گمرو استاتیکی کشتنا جنا دنر قتل عام گوهاتن چیکرن یک هرمی گود بن سروریه هتشیده شام حمص حما لاذقيه وحلب قسمكي او طابلو كيش مرد الشانطان استاتيغو حطانها هجماري هري مزن غوري قشتنا دستيمه دفان هرما ده هجماري كشتنا جناو زارو قصيده تربيه وهم درفاندنا وانا دهمان دميده استاتيغو نيزي هف هرمي قد بن سروريا داغكريا دولت اتركت عفري عزاز ادلب جريسبي وسريكاني جرابلس حتى نها ساتيكو مجي دسخستنا ديوان هرمادجي بقاسي وان هرما هجمار جنا ايغو هاتنا كشتن ايغو هاتنا شكنجه كرن يعني ايغو هاتنا رواندن همن نيزي هبه اما عندما في رقم قياسي كان باكورو شلاتي سوريا وهانينه يعني مرو جوان رقم فاندكي كيكو تشتي جو بسري جناده تكرن براسيجي الديجي ما في مروفاهيه الديجي بتايبجي الديجي ما في جناي دماكو دستور سوريا خاصن اعلان بكن يعني بكومكي امكارن بيجن كومكه چته گوبری گلک جوانا لیستوان ناوی تروری ده بو یک جوانجی حاتم شقرابو ایگو هفری خلف لسرده سوی هات کشتن و اف محکمه نامنتوی ده جی هات کرن فقط او یک جوان کسابو ایگو خواستن وی مجلسی اعلام که فقط دما که ما دیمانی وی مجلسی دی تفزلان بون و اف بو نقاشه کی گلکی مزن يعني پرگالک گو ام دقرنی 21 دنه سالیا 21 دنه گوجهلا زلام و به مشاندن او دیار دبه کی گو اف هشمندیا تک عالی قد هندری سوریه ده لدیجی یا پیا سوریه جبرگو سوریه ولاتک گو گلک نتو حتی مروکار بجیر بجه موزایکا جنانه يعني امبالا خابدني تواهي هرمي بكمرو برشاف در باسبكه جلك مذهبيه مذهب جلك تدهنا جنج تواهي نتوا تهي برامبري فينا جبرغو افا 13 سال جوجين لباكو روشلات سوريا بشورش روجاوار بشورش نوزيتي ميره جنا خبر خصن كر اب مندوره كمازن جلك سوريا هذكر جبولو جدما جو قتل عامي علويه جنين درزي داس بيبو الهرم براوي ويدكي يعني قالك اكيبي وان خواستنكو اوجي باراسنا خوبكن وقبل هما هاري مزن جباكرو جلات السوري هات كرتن جبر ديروكا اواكرنا يبيجي خبري خصن كرنا جنا او مينا كبي جهان ده وهان بو خو سر بخو بريخصن كرن خو تايبت بريخصن كرن و مانجا بقرا حتى تاخم يعني قبل جور اوي رتبه عسكري خبري خسنكر بقومطانتي جنا اگر بالا خبدين الشري الهمبر داعشي الدنيا ده ايجو بو مينا كافينا جودركت دبر خدانا كوباني ده ارين ميركان او هات کو د جهان ده بوك مينا كيكو ايدي الهمبر داعشي جند كارن داعش تكبر دماغو شري برآوي جيبو جنين سوريا جيفينا الهامك مزن قرتب لوما اكيبي خو اواكرن حتى بلكي دراغ هاندني دجي هاتا ديار كرن نافي اكيبي وانا حرائر باشان يعني بفي اوي خواستن خبري خصن بكن او چما بيوستي هاديتن گوجين بفي شكلي بكه يعني الجور برساوجي كريا ميناك هاري بالكيش بوغو كارب جن في جيانا خو بردوام بك زميني تكوشيني مزنكر از خوازم چاوا گل باكرو جلاتي سوري گلك جنينكو بميناك قهرمانتي در كتن پیش لقادا برآوجي بفي اوايبو يعني او دايكا دما گزارو كي پیش ويتين كشتن ودبيجه فشر يعني وك چنارا برآوي هات بناف كرن
او جن حقیقت ده میناکا تکوشینه که مزن یا جنین علوی درزی لهمبر هشمندیا چتواری اگویرود خوازه سوریه تواهی بخبن ماندورا خود او میناکا وی دایکی و گلک میناکه جنین کو سال 2025 به تکوشینا بندوا تشنی دست بکر میناکه دیجی از خوازم بجیم دماغو تکوشینا جنان لبر آوی دست بکر سری ده جنین رقا ایگو بری خودان براوا تشلینی و دماغو لهمبر دولتا ترکیه تکوشینا خود دان نشاندان و دماغو خواندن داخلیانیا خود کرم الشهابی برانبری ایریشه که به طیاره درونی اترکات و الپیش شعب جهانی هذا شيء خصن يعني كرم الشهابي جي تباهي جنين عرب بو ميناكا كهرمزن هروها همان تكوشيني ده بالصداجن دبن سيوانا يعني بالرحي الشارع قالي شورشكري جنين عرب جنين كرد جنين مسيحي جنين آشوري بري خودان ويدي ده همان ده مدجي جنين كو ایرو پاراستنا تواهی جیان و زاروک خودکن بوی رحی بنده و تشتینی یعنی پشتی هاتنا هتشی شامی ایلیش دولت ترکیه دهمان اویده زیده ترفو یعنی امکارم بیجین سال 2025 یکی کو دمغا خلوین پیواجوی خست و گو ایرو حتی آنا جی او رح بردوان بکه رحی برخودانا بنده و تشتینی بردنوا تشتيني رحي جنال التواهي باكورو جلاتي سوريا حتى سوريا كريك چونكي اوات كوشينك بالشر قل شورش كريشي يعني چوا بري ميناكي بينا گود تكوشينا خلق الشيخ مقصود واشرفيه ده چيبو گو بالصاله وان جنا دجبهه پیش ده جيگرتن وشرواني خودي كرن و ده اساس بون جبهه بنگهين جبوت کوشینا لهمبر چتایا د بنده واتشین ده همان ره هات جیان کرد و مدیچی زاروک جن اختیار تواب همان رهی بری خدا و بنداوی و پاراستنا خاکا سوریه کرد تحققت ده دناو دجی هزن یپجی ایکو بری خستن کری و جنین هری هلبجارتی ایگوت کاری بون ویت کوشنی بهتر بلند بکن. گلک میناکی مزن هم دبر خدانا تشی درکتن هم تکوشینا لهمبر داعشی دجی درکت و تکوشینا لهمبر داگرکریا ترکیه جی درکت. لوما تکوشینا یپجی هیچ گو بر خدانا جنا برخستن کری ببه بهتر به باندور ببه و جن پیوستیا خو پاراستنی جي اساسي خود وینا حسب که چما جبر دما کومرو هجماري کشتنا جنان و رواندنا وان دنره تش حسيتك وها چدبه اگر جن به پاراسن بمینه و حالي ور ادبري ویناجي مدید دیروکا تکوشنا لهمبر داعش ده دما جنين ازيدي به برخصن بون برانبري کشتن و انتحاري مزنات اي افگش بو میناک ده همان ده میدهی ایرو دروشلات ناوی ده گودبن نوا و قشره کی مزن ده دما جن وی پیوستی ببینه گو خبر خصم بکه جوی اساسی و چاوا کار به جیانه که آزاد و دبن سیوانا دستور که گوجنا به پاریس جبولو جوا که برتک گلک تفگری جنان لبا کروشلات سوریه و سوریه سیستم هتشی قبول نکرد و داخیانی دان لسروي اساسي منصه اواكرن يعني وك رخصتنا خو اواكرن گو دستورا گو جبو جنان درکتی دندری سوریه ده رد کر یک دوی مافی جن ده هر تشتی ده مینا زلام به يعني مافی جن به تایبت بگرتنا دست اما افد دستورا گو هده شی ده اعلان کر نبو اگو جولان اعلان کر نبو مافی جنا و هری داوجی دستورا گو هات اعلان کرن دوی وصایت دایک برا سرزاروکی نبه يعني نه قانون پاراسناجن گویرو جهانی لسر امزاکریه تشتکی وهاد الدنیای دنینه يعني
ما في زاروك جهلا دي وبافده هي يعني او قسي سيستمك كو ما في جنا ردك وفينا قبولناك بهشمنديكي وها ويتشاوا سوريا كديمقراطيك شبه ایروش بگو سوریه که دموکراتیک چه ببه دوی همو فاکتور اکتیف ایگو کاربن وی شورشی چه بکن دنوا وی تکوشینی ده جی بگیره ev geleki giringe de haman de medeji hereme godbin da girkeriya devleta Türk'de ko xodi zemine ke tekoşini geleki mazme belki pirce rajib qasi go abd şopinin le gelek wan herema jin le hember ve sistemi seri rat ke tekoşini dike çit girtiga de be u çi işkence ko rojane jiyana we de le tekrin hem zekta nefsi hem bedeni gol jnatê kirin. Ji bo jî eger em vê nabêjin belkî ew herem di tevahî heremê ku ana şer de ji tê qewme tendirê rûşilata navîn de gelek statê mezin di nava destê me de hene. û em dixwazin yanî dinya tevahî jin vê na jî bibihîzin ku îro ciyê ku rêxistina jina lê tune be jin nikare bi serkeve. و اف میناکه وی گلکی مزن مل باکو روشلاتی سوریه جیان کر یعنی ایرو رخصنا جنین ارمنی و هری داوی وقت پارتیا خو اعلان کر رخصنا جنین آشوری جنین سوریان جنین کرد جنین عرب و اف تنی ندبن سیوانا رخصنی خو تنی تایبت دنه اف تواهی دبن یک مثلا ایرو انبالا خدینه نواره فی پیجیده جگلک بیکاتیا بیکتی هم دناف خوده لگوری دینی خو لگوری عرقی خو تایبتن هم de jidema dibi mijara parastini tevahî dibin yek. Lo ma jî belkî yek ji armancî heteşî jî bixwazin vê yekîtiyê xerab bikin. Belkî di îtîfaqiya dehê adarê de û piştî wê na jî îtîfaqiyê got hatin kirin belkî we jî şopan dibe li ser ragihandinê yanî nêvî jê jin bûn. Êgo bi vê îtîfaqiyê re kirin. Heta em hat fikirîn eceba ew jin got tevlî vê لجناهم ببه وهتشي تشوا قبول بك يعني يا تشوا كار بپیشوازی بك فقط مدید امضای یک نیسان الحلبی دما گوهات شکرن جنه کی دسپکی امذکر يعني او لهمبرتك وشينا هشمنديا گوهي گاوك بود حقیقتی ده يعني هاتا گاوك آویدن همان دمده لجنا مذاکره گود ششامی او جبری برتیا جنا چه دبه demek ki sistema Suri rengi jin divê rake heta gokarî bibîne navendî. Eger vê raneke Sûriye nikare ber demokrasbûnê biçe. û li gor mozayika gudhundirê Sûriye de vê de nîşandan. Ji bo jî eger îro heteşê pir israr dike got hêşmendiya zilam karibe Sûriye bi rêve bibe ew bibe tekalî û tê de bişkê. Çukî bahsê ceriband bi ser neket. Berî vê heqeta Sûriye de jî vî awayiye. Eger li gor hêşmendiya mêr yani bir rêve bibe ev nikaribe. Çima beramberî cebhê gelekî mezin e. Yek eger cebha ferqa di nabera yani fitneyeke ku bixin nabera mezheba de çê bikin ew wê bedena Sûriye paramparça bike wekû îro heye. Di heman demê de eger jin karibe jê re pêşengtiyê bike wê civat tev pê re rabe. û îro jî di rastiyê de îro hebûna civata hebûna sîstema dide ava kirin. Civat sistema xwe ava dike. û ev li Bakur Rojhilatê Sûriye me zelal dît di pêvajûra 13 sala de. Kîja welat wek Bakur Rojhilatê Sûriye eger beramberî êrişê û qamezin hatiba wê têk çûye ana. Feqet ana jî bi berxwedaniyekê gelek mezin. Dema got baz ket herkes li bende bû ku Bakur Rojhilatê Sûriye jî bikeve. Herkes li bende bû got gelek şerê mezin jî çêbe feqet me dît yanî. nebû ew tişt. Yani gelekî zehmetî hat kişandin dibe bi hezara jinên koçber çêbûn. Got îro gelek li wan li herêmê Bakur Rojhilatê Sûriye bicîbûne û bi rastî jî pêşwaziya gel ji van koçberan re serî de jina re got beramberî gelekî zehmetî mezin hatin. Yani ew koçber li gorî şert û mercê welatên din got em binerin îro li Yemenê, li Somalê, li Sûdanê got qetil ama jina pêk hat. Ama li Bakur Rojhilatê Sûriye jin dikarî bûn bi ew lê jiyan bikin. Yek sebebê wê ne ji ber ku jin di ferqa hebûna xweparastinê de ye û jê re girîng e ku bi taybet vê sala derbasbî de karibe çawa hev bigire.
وتحققت ده ايجو هش جنجي الباكروش لاتي سوريا بسرب كيفن افرح بو يعني اذهبون بو وقارب خب كومينا بريخستن بك يعني جن ذهبونا خدا سوسياله يعني رحي سوسياليزم تمثيل دك جبر هبونا كمحالفه لهمبرنا بنديبوني يعني ذهبونا خدا بفي اوايه دما كوفي فرصه بينا جبوري خصن كرن يجي لو ما جي دي اتفاقيه دهي اداري دو بيشتي ويناجي دما لجنا مذاكره بشامل اتفاق كرن اساس يك جي شرط يبجي ابو جو قارب وقت توغايكي او شخوا جي فرمانداريا يبجي رولات عفرين قوت جي اني زمانجي كو ام وك فرقه كسر بخوا ام تايبت دنافا سوريا ده خبر خصنتك اي اف دميناكي بجهان دنينه حالي حاصل مثلا بلكي قالك لسر ديروكا تفجرين شورشكري تفجرين شورش اباكرنه اما ميناكي بنينه جو قارب فينا بلكي قالك جند ارتش هذا جديدرن فقط بالزلامره جديدرن يعني بالتايبت جن قاربن فينا بكنينه ميناكي بني دسبيكيه دهمان دميده اباكرنا كومينان جو ايرو وك دندكا جواتك ديمقراطيكه قوتي اباكرن لو ما جند قالك تفجري خوا اباكرن مثلا از قاربن بيجم جي كومينا هاد دسبيكرن حتى يكتي جنان جوجي قالك بارتيا وجي قالك قرومنده قوتندري سوريا ده هات افاكرن افانا يكتي خوا اعلان كرن وك تفجراجين سوريا تفجراجنا دندري بارتيا بيشروجيا سوريا ده و قالك هفقرتني خوا افاكرن هم لدجي سيستما بابك سالاري هم جيجبوغو قاربن تمثيلا وإرادة سياسية تواهي جنابكن دوی سال دیگه اسکارم بیشم یک جخاباتین کو یعنی دماغ سالی دا خواستک و دخوازی جنین کرد جبو هبونا یکیتیانه توی بو و دوی کده ده کنفرانس گلکی گرینگ کنگره که هاته چیکرن جبو هبونا جنان جبو یکیتیا جنان دهمان دمیده جن لباکروشلاتی سوریه جبو یکیتیا جنین کرد و مافی پاراستنا جنین کرد مافی خوی نتوی مافی خوک جن گو کاربیم دست بخینن فعالیت که گرینگ هات مشاندن و حتی ناجی او فعالیت بردوامه گو دکاربیم یک جس سدمی پاراستنا جنان و آزادیا جنان پیکورینن tabii ki evji asas amacı jina bivê ve girêdan wego hat diyar kirin piştî bengewazîya rêber apo a 27 Şubatê jina tevahî bi yek dengî ji bo azadiya fîzîkî ya rêber apo tiştê balkêş ew bû ku jin li Rojava li Bakurojlatê Sûriyê ne tenê Kurd bûn yani jinên Arab berî Kurd xwestin azadiya fîzîkî ya rêber apo heta jinên Ermenî ê Kildan ê Sûriyan evana tevahî xwestin û îrojê heman bandor ji bo jinên Alewî ji bo jinên Durzî çê dibin hejmareke jina îro di Bakurojlatê Sûrî piştî ku nema karîbûn ji welatê Xoreviyan îro di gelek dezgehê rêveberiya Xweser de cî digirin û kar dikin û him jî bi kêfxweşî got karibin yani vê zemîna fireh ji xwe re dibînin got karibin him xwe îfade bikin him jî dikaribin ji bo hebûna xwe karibin tiştekî bikin. Di tekoşîna jinan de yek ji gavên sereke got sala 25 de hate avêtin ew jî perwerdekirina jina bû bi pêşengtiya Kongrestar yani hemen hemen em bêjin ji sedî sih zilam hatin perwerdekirin û bi pêşengtiya jinan yani ji bo ku hişmendiya cinsiyet parêzî di nava civatê de bê guhert di vê salê de gelek helwestê jinan li hember ku jin xwe bigirin mudaxela cilûbergê wan bike heta li gorî wê qanûn xwestin çê bikin nava Şamê de feqet ev beramberî tepkeke cidî yê jina hat loma tevahî jin weke hevgirtinekê bi tevahî jina re hate kirin got jin azad e jin dikaribe bi azadî tevbigere û bêguman heta ev tekoşî jî berdewam dike mijareke dijî got asas jin li Bakurojlatê Sûrî de pêşekî dike îro
قانون جن دستور جن لگوری هفیمان جواتی کار به بریو بچه و لسر وینا یاسای جن یعنی زاگون جنا کار به پیک وره نه تنها با کروشلاتی سوریه کار به مینامش بود تواهی سوریه کار به سوریه لسر وان کار بمشه چون راستیجی خلاصیه اساسی اوه بگمان ایرو هم هزی وک گویرو پیشنگتی تفگری پیشنگتی آجنات کن مینا کنگرس داره YPG'ye partiya peşerojiye tevger ajın hındırı Suriye'de evana tevahi dibin sivana ko ایرو سوریه کنه نه ناوندی دموکراتیک تخستن جهلا هزا جنابه او نه تنه جبو با کروشلاتی جبو تواهی سوریه گو ایرو کاره به سیستمه که جن دکاره تمثیلیا خواه تیده ببینه و جبو ویناجی ایرو هفدیتن بردوام شامیره دنوا و هفدیتنا ده جن تمثیله که باش ببینه و تی تاین کرن یعنی دستوری ده جن جبو کاره به مافی خوبو پاریزن یک شرطی وانی اساسی گو کار بن خود تایبت بریخستن بکن و افش بو یجی مجادله که مازن ایروتی کرن و دبه هفدیتینی بشامی رجی بردوام بکن و بردوام جی بکن لگوری داخلانی گوتین داین ده لو ماد مذاکره ده و پیک آنینا مافی جنا ده تکوشینه که بلند ایروت که سر تواهی جنان ده گو کار بن خودی الوینا در بکن ام در باسی سالا 2026 تبن براسي جي افصال جبو قاده چاپمنیه جی قاده کتکوشنی بو گو تواهی جنان دوی قاده ده جی برخودانه که گله کمازن کرن سری ده حوال جهان بلگین و تواهی حوالی بنی شهید گو ببیرتی نوانا aslında دوی تکوشنی دل سر مجید که بکو ام سالا 2026 ام کاربن ببین بنگه کی ببین دنگه کی ببین رنگه کی جنا و چواجن تکوشینی خاکر رنگ لباکو روجلاتی سوریه از خود دوی هیوی دمه گوجن جبو سوریه که پیش روجه جبو ولاته که آزاد جبو عرضه که آزاد آمدنه به تکوشینی چوا گو 25 دست بکرن برخودانا بنداوی بشری گل شورشکری اوی سالا 26 به تکوشینی که دموکراتیک جبو آواکرنا جواتك ديمقراطيك ويتكوشين مظبطن هفانو بوی آوای بو اخفتنا ستیر گلو نهاجی موچه کی ج آلمانی جی هیه و ج دیورندن جی هیه از هماوی جوارا پیشکش بکن پیشی هم بچن استنبوله و پاشیجی ج آلمانیا بانقه کی هاتیه شیلاندن 10 milyon dolar ya ji euro hatiye dizîn ecêbe. Li Stenbolê operasyonekê de 29 kes bi sûcbariya pêwendiya wan bi Daişê re heye hatin binçavkirin. Hate diyarkirin hin ji wan kesan propagandaya êrişa li Yalovayê hat kirine. Yani nebêjin êriş berxwedana Daişê li hember polîsên dewleta Tirkiye komîk in wana. Li gorî daxuyaniya serdozgeriya Stenbolê îro li 29 navnîşanên cuda operasyonên hevdem hatin li berxistin. Di encama operasyona de 28 kes bi sûcbariya propagandaya êrişa Daişiya li parezgiya Yalovayê û kesek jî bi îdaya karên rêxistinî bi rêve dibirin. Bi giştî 29 kes îro hatin binçavkirin. Doh jî 357 kes hatibûn girtin. Wezîrê Karê Navxweyî Tirkiye doh ragandibû ku li 21 bajarên cuda ên Tirkiye bi sûcbariya Daişê yani endametê Daişê ya jî alîkarî dane Daişê 357 kes hatin binçavkirin. Wekî din hevanno em vê dayinin aliyekî li Hindistanê qezayekî tirênê çêbiye 39 kes birîndar bûne. Ew jî tiştekî ye. Li Almanya bankayekî hatiye şêlandin ez vê nûçeyê ji we re pêşkêş bikim. Dizketine bankayekî di buhayê 10 milyon euro de pere dizîne yan jî tişt dizîne tiştên di bankê de dî çê çetine. Li bajarê Gelsenkirchen ê Rojavayê Welêt banka li wê derê hatiye şêlandin. Yani di dema cejna Nowelê de ketine bankê.
دیوارێکی بێتۆنی ستور لە شاخێکی بانقê ew banqeya Sparkasê diwar şikandine ketine hundir gelek qutiyên emanetan ên bi qîmet têde hebûne zêr û zîv û tişmiştên ku li cem me tune li cem xelkê hene ew bi xwe re birine alarm tune bî ecêb tiştekî ye. Cana tiştî wisa dibe banqe li kêleka restorantekî ye ji restorantê diyar qul dikî dikeve hundir. Rê nîşanê we nedin ne? Wextê we anî jî bidin şoreşa Rojavayê Kurdistanê hevalno. Bütçeya Rojavayê Kurdistanê milyar û 500 hezar e. 500 milyon. Milyarek û 500 milyon. Milyar û nîv yani. We çi anî be kar e. Nana tiştê ku se nekin. Pêdiviya me bi alîkariya siyasî heye, ne bi pereya. Ême petrola me û dewlemendiya me ya li Rojavayê Kurdistanê têra Ewropîyan hemiya heye. Qet ne em dewlemend in, rihê me jî dewlemend e. Ve goterê. Tiştekî wisa kirine, yani êdî Sparkasê li Gelsenkirchen. Hûn zanin çêwa ye hevalno? Niha wextê ku banqeyekî tê şêlandin, ev li gor menfeetên rêveberên banqê ne. Çawa? Rojekî belkî hûn jî rasatine. Rojekî li banqeyekî tê şêlandin, vana komek dizin. û wextê ku direvin torbê xwe tijî perekirine û wextê tam direvin, yek dizek ji şefê xwe dipirse, ya dibêje me çiqas pere dizîn ji banqê gelo, şef dibêje bihêle êvarê di xebera da, di nûçeyan de em ê fêr bibin çiqas me dizîne. Diçin êvarê televizyonê ve dikin, temaşe dikin, dibêjin 7 milyon dolar hatiye dizîn. Baş e? Di nûçeya de wisa tê gotin, vana çentê xwe ve dikin, tenê 2 milyon heye. Ya xwediyê banqê ji bo pere ji sîkortê bigire yan ji dewletê bigire, müdürê banqê eger te 2 milyon dizîbe ew 5 milyon lê zêde dikin. Tiştek wisa yani. Li gorî xwe. Yani mübalağa nekin, yani nîv wî lê zêde dikin. Baş e. Xatirê we hevalno Silavrez ez êvarê bername çêkim. Serê sala we ji nihava ez pîroz dikim, salam nû hêvî dikim bibe wesîleya aramî, aştiyê, tiştên xêrê. Sala nû bibe wesîleya serxwebûna Kurdistanê. Ne dûr e. Sedî sed baweriya min bi avabûna Kurdistanê heye. Wê rojê diçûm restorantekî li Parîsê, canika ku servîs dike, ji Tirkiye hatibû xwest partibû Fransayê û ez nas kirim filan. Got heqetin tu bawer dikî Kurdistan ava bibe piştî vê saetê? Min got sedî sed bawer dikim. Ez bawer nekim Kurdistan ava dibe hevalno, ez rojekî xizmetê nakim. Sedî sed qenaata min heye, baweriya min heye. Ya me ew xwesta em ketine nava vî işê, me ew xwest şehîd daye, me ew xwest xwîn rijandiye. Kurdistan çawa ava nabe? Mecbûr ava dibe, mecbûr. Îro nebe sibê, sibê nebe du sibê. Baweriya xwe wenda nekin. Wextê we baweriya xwe wenda kir, mirin dest pê dike. Merov çima nebe? Yani mafê me ye, mafê me. Em naçin dewletekî heyalî ava nakin. Em ser erdê xwe ne, li ser zeviyê xwe ne, dewleta me çê dibe. Ha, ez garantî nadim we. Rêveberiya dewleta me demokratîk dibe, filan bêvan. Ez wî garantî nadim ji ber ku em millet ê min ez zanim, ez milletê me nas dikim. Milletê me ne di wê astê de ku karibe dewletek demokratîk bi rêve bibe. Ez ji saziyê me nas dikim. Yani mantıqa me vê gavê têrê nake. Ama mantıqa me ya Kurdan wextê têrê nake dewletek bi rêve bibe, yani dewletek demokratîk. Yani em bi qasî Tirkiye jî dikarin yani. Em sedî sed ji Colanî û ji Iraqê û ji Îranê baştir in. Em ji Tirkiye hay baştir in, ez behsê wî nakim. Lê asteya Swîsre, Norveç, Swêd em negîştine wê asteyê, di wê manê de dibêjin. Li rojata navîn em wekî millet bi mantıqa xwe ya îroyîn, em ji xwe di ser xelkê rane. Ew temam e. Baş e. Xatirê we Silavreyê sevalna.